Amerîka dibêjît Herêma Kurdistaneke bihêz daxwaza me ye. Ji bo bihêzkirina Herêma Kurdistanê ji rûyê siyasî, serbazî û aborî ve Amerîka çi heye biketin? Bi taybetî evrûke Serokwezîran Mesrûr Barzanî li Washingtonê ji bo encamdana çendîn dîdarên giring li ser astê bilind. Amerîka dikare çawa harîkariya Herêma Kurdistanê bike? Di vê navberê de ji Diktor Hejar Hesinî mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî dipirsim. Diktor Hejar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Serokwezîran Mesrûr Barzanî evrûke li Washingtonê kombûna yekem evrûke dest pê dike digel Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken. Bi re'ya te di vê dema hestiyar de ev seredan dihête çi wateyê? Belê zor spas. Her sala 1991 sponserê serekî yê Herêma Kurdistanê heqîqet Welatên Yekgirtiyê di Amerîka bûye. Li wî wextî ku em zanîn biryara 688 be deverê aram û ila axirî. Li wî demî de pêwendiyekî nefermî bes rastaxwe di navbera Herêma Kurdistanê û Amerîka hate durustkirin ku berdewam bû heta sala 2003. Sala 2003 Amerîka karakterê serekî bûye ladana rejîma Saddam Husên ku li beşekî wî de hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê jî hawkar û hevpeyman bûye li digel Amerîka bo bo jinavbirina rejîma Saddam Husên. Piştî wî qonaxê de Amerîka pêwendiyê Herêma Kurdistan û Amerîka bûne pêwendiyekî fermî و yê rastaxwe و Ev pêwendiya heqîqet bi biryareka Kongresa Amerîkî bo damezrandina Konsulxana Amerîka biryara jimara 873 li sala 2009 ku biryara avakirina Konsulxana Amerîka bo li Hevlêrê ev pêwendiye xurtir bûn. Li vê rê de ew biryara her wekû ew biryara damezrandina Konsulxana Amerîka îşaretê pê didet pêwendiyê kûrê siyasî, keltûrî li biwarê bihayên siyasî wekû belavkirina demokrasiyetê we her wisa rolê Herêma Kurdistanê li şerê dije teror çi berî DAIŞ çi piştî DAIŞ li teke ser hatiye kirin. Kewata li biryara Kongresa Amerîkî bi çîneyekî zor baş e ya pêwendî di navbera Herêma Kurdistanê û Amerîka û ev pêwendiye berdewam bûye piştî peydabûna DAIŞ û ew rolê hêzê Pêşmergeyê Kurdistanê dîtî li dijayetîkirina kirina terorîzmê. Amerîka heta nûke jî em bêjîn bihêztirîn dewlet e ser astê cîhanê. Super power e. Her çende gelek boçûn hene ku dibêjin cemser nemaye li ser astê dinyayê ema Amerîka bi tirê wekû dewlet bihêztirîn dewlet e, super power e ku meztirîn şiyanên serbazî, dîplomasî, darayî, aborî, keltûrî heye li ser astê hemî cîhanê. Doktor Ji ber Hesinî, hingê heyamekê pêwendiyê di rasta xwe pêştir navbera Herêma Kurdistanê Amerîka. Bîra cenabê hewa bînim. Serokwezîran Mesrûr Barzanî di dîdareke xwe ya taybet digel kenalekî Amerîkî got, Eger Amerîka xwaziyarê Kurdistaneke bihêz e divê ji rûyê siyasî, emnî û serbazî hevkariya Kurdistanê biketin. Bi taybet di vê demê de ew dem hatiye ku Amerîka bi rengekê dî û rastewxû ji van her sê rûyan hevkariya Kurdistanê biket, bi taybetî ji ser rûyê serbazî bi pêdana sîstemê bergêriya esmanî bo parastina Herêma Kurdistanê weke hevpeymanekî giringê Amerîka li navçeyê. Belê, heqîqet ez tesewir dikim yekî ji armancên serekî di serdana cenabê Serokwezîran Kak Mesrûr Barzanî bo Washington mesela danana nuqta bîtin ser ser herfa. Çike Herêma Kurdistanê li vê dawiyê de tûşî fişareke mezin dibîte me ji bal li layenên dî ku ku hindek daxwazî yan hindek armanc û siyaset û şidî hene ku daxwaz kir Herêma Kurdistanê cêbecê bike. Dema Herêma Kurdistanê yê wefadar bûye li ser wan yanî san wan siyaset û biha û bîrokên ku ser hatiye avakirin ew e ku herêmeka demokrat ya ku bawerî bi bazarê azad û sîstemê liberal liberal demokrata ciyane heye. Herêma Kurdistanê dikevte ber ber fişareka zorê mezin. Ew fişare jî renge beşekî wî girêdayî hin dibit ku layanên dî tesewirê dikin ku Welatên Yekgirtiyê di Amerîka. Yanî ew rexbet yan bijîn ew xwest nemaye ku wekî berê têkel bibît gel gel babetên girêdirayî Rojhilata Navîn bi şikilekî giştî Iraq û Herêma Kurdistanê bi şikilekî taybetî. Ji ber hindê Herêma Kurdistanê kefte bi bin fişarî de. Heqîqet weqt hatiye ku Serkirdayetiya Siyasî Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zor bi raşkawane gel layênê Amerîkî biaxivîtin we we wan babetan bi bi temametî bi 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 wurdî behs biket bo layênê Amerîkî ku çawa û bi çi şêwe Herêma Kurdistanê dikefte bin fişarên zor zor tund ji bal Doktor Hesenî beşekê wan fişarên ku Herêma Kurdistanê ketiye bin ji ber wê hevpeymaniya ku Kurdan digel Amerîka heye bi taybetî derheqê mana hêzên Amerîka û rawêjkarên wan li Iraq û Herêma Kurdistanê. Hemberî vê Amerîka çi heye bo Herêma Kurdistanê bike? Dê çawa bersivê det? Heqîqet babetê daxwazkirina yanî hebûna hêzên Amerîka li li Iraqê babetekê girêdirayî hikûmeta federal e û Herêma Kurdistanê jî beşek ji hikûmeta federal pêk tîne. Yanî vê gavkê berpirsên em bijîn kesayetiyên Herêma Kurdistanê grûpek jê li Bexda di nav hikûmeta federalî kar dikin. Hikûmeta federalî bû ku daxwaz ji hêzên Amerîka kiriye ku bê bên nav Iraqê de we we harîkariya Iraqê bikin li şerê dijî grûpê terorîstiyê DAIŞ we heqîqet jî challenge û alingarî berdem hikûmeta federalê ji bal li ser babetê asayişa nîştîmanî ya Iraqê çi ya derekî çi ya nêvxweyî bi dumayîk bi dumayîk nehatiye Iraq vê gavkê tûşî Hindek metirsiyê dîtir û renge me mezintir bûye. Heqîqet dica lêrê de zor giring e ku ku em bişên digel hikûmeta federal bigehîne wê wê qenaetê û ew qenaete ji bal mecmûa Iraqî dirust bibît ku hebûna hêzên Amerîka li li Iraqê de zor giring e. Ema eger hat û em bêjin senaryoyekî em danîn eger hat û Hêzên Emrîka li Iraqê derçin her çende hêzên Emrîka bi rêkeftinamekî vêrî ne û erkê wan erkê wan mehdûd e bes Iraq hêşta zor pêwîstî bi Emrîka heye heta eger bi layenê şerê re rastaxwe jî nebîtin layenê harîkarîkirina Iraqê li biwarê yanî perepêdana hêzên Iraqî hêzên emnî Iraqî Bi mecalê tesrîkirina hêzên Iraqî mecalê harîkariyên îstixbaratî ve lojistî û îlaxirî. Baş e. Doktor Hesinî, Herêma Kurdistanê boçî bo Amerîka giring e? Bi taybetî zextên ku hikûmeta federal û dadgeha federal li ser Herêma Kurdistanê diket. Amerîka dikarîtin rolekê bigêrê ji bo kêmkirina van zextan û rêgiriyê li ser biçûkkirina qewareya statûya Herêma Kurdistanê? Şik tê de nîne, guman tê de nîne ku Amerîka wekû min gotî bihêztirîn dewlet e li ser astê dinyayê. Amerîka zor zor kartên mezinên siyasî, serbazî, aborî, darayî li cîhanê de ne li ser astê Iraqê li tevaya cîhanê de sîstema cîhanî em şên bêjin sîstemekî rojavayî ye ku piştî sala 45 hatiye danan 1945 We di nav sîstemê Rojava de an serkirdayetiya Rojavayî bo sîstema cîhanî Emrîka serkirdê wê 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 sîstemê ye. Emrîka pitirîn kontrol heye li hemî saziyên cîhanî, saziyên nêvdewletî wekû Banka Duwelî ve Sinduqa Dirava di nêvdewletî we îlaxirî NATO li hemî biyavên serbazî, darayî, aborî, siyasî, dîplomasî heta ser mecalê hêza nerm, soft power, Emrîka meztirîn karîgerî ye. Emrîka her babetekî ku bişit yan bivêt rabigirîtin Emrîka şêt rêgirî lê biket û ez eger eger biwarek bîtin ku Emrîka felen hez biketin ku wî karî wî karî biketin. Heqîqet Emrîka rolekî mezin hebûye Avakirina Herêma Kurdistanê de herêm belê. Doktor Hejar Hesinî mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî gelek spas bû te doktor.